Ez bûme tîva 1950 18 meha Gulanê vî gundê Umîdekê kal bavê me hatine ez ya li Iraqê ez ev vî gundê me de 200 250 mal biye. Bavê min, apê min vira ev gund hatiye gundê ağa biye, yê bega biye, yê şêxa biye, yê pîra biye. Evî şêx pîrê ji vî gundî temam 11 12 gundê Îzdîxaniyê temam şêx pîr malê axê bela kirin wekî gund hinda nebin. Ez bêjim wekî gundê me gundekî baş, gundekî mezin bû. Hate wextê komünîsta da zaf baş bû. Paşê êdî êdî hate gastinê da, dewlet hate gastinê da, cemaat revî, xeva tune bû, teva tune bû. Herekî yek şehrekî çûne Rusyayê, çûne welatê başqe da êpêce wext cemaat çerçerê êpêce. Niha jî êdî hindik mane weke 300 malî 250 malî maye weke 10 mala, 12 mala. Bira zarê birê min e, zarê apê min e, du sê ocaxa me mala cin teyar vê oda mala sicadîna Nûriyê kurê Tosin ew bira maye. Kesekê dî vî gundî de kes nemaye. Gund hindik maye. Em jî têne vira mexberê me ne, kal bavê me hatine vira çalkirinê de, em têne ser mexberê xwe de. Em çi bêjin? Na dîsa zarê me dîsa çin pê desta pê lapatka şiyê rê vedikin û vê tînin. Nû baş e, ebûrê xwe dikin. Hewe lê em şerê mezin de ez xaxa na ez xaxa jî derketime ez vî gundî derketime va çend sal e diçim lê çiqa sal e têm çimkî ocaxa mala min vira ye, mala kal bavê min vira ye. Çi ez zaf zaf ez vê programa me razî me ser çavê min rahatine ser serê me rahatine zaf zaf we razî me wekî ev xwe navê me dertê wekî em hene êzdî hene wekî nava me de êdî tê televîzyonê dinêrim şabûn heye wekî em miletê xwe dibînin zaf zaf we razî me ser çavê min ser serê min rahatine. Zaf zaf razî me ez ji gundê xwe ez ez wextê tên bîna min dertê ev e bêjim 15 20 sal e 30 sal e vî gundî derketime lê cîkî bîna min dernayê tenê bîna min tê çimkî vira kal bavê me hatine birê me hatine çarkirinê xwişkê me hatine çarkirinê ê pêce terîqê baş axê baş zivistanê zaf zor e ne rê heye ne dirb heye pêxa weke 10 kîlometre 15 kîlometre pêxa dertên nexweş dibin didine ser pişta xwe nexweşê dibin ne doxtorek heye ne tiştek heye ay ew xirab yani wekî hebiya rê hebûna dirb hebûna cemaat wekî doxtorî hebiya xwendin hebûya xwendin jê dê ev çend zarin weke 10 12 zara ew jî pak wekî hîn dikin paşê wê derê ne cê xwendinê heye. Havîna dîsa evên baş e, rê vekiriye, dikarî pê xwe herî bê lê zivistanê qe nikarî. 2 metre 3 metre berf dikeve ez xaxa Stalîça Sîbîrê de dimînim haqa berf wê derê neytiye çiqa min gundê me de dîtiye. Ne çimkî ne lê nabine xay, xay xwedan tune ye, kes tune ye. Ewan tamam ber guhê xavîtine miletê me jî çi bike, çi bi destê wê de xwendkarê hêsa berê mîna bes xeberê şekirê Xwedê, Xwedo, Saîdê bo bibexşînin, zaf bibexşînin navê wan bîra min çi ye? Êpêce xwendkarê me hebûn, gazetê me hebûn, radya me, komîtêta me hebû, hemû tişt hebû. Temam da ne birînê de, ne rê, ne dir, ne tiştek, ne gilî, ne gotin. Dîsa êpêce zaf razî me ser çavê min re hatine wekî îro miletê me êdî tê rakirinê de, tê hilbirandinê de, tê xuyanê de pê televîzyon. Kamosu kuye. Çe xebatê? mexberê me bû, roja mezela bû. Em çûne ser mexber. Ji taxa jêrê bigire heta ji taxa ji mala axê. Rame li gora çiya be. Em rê û rizmê kal bavê xwe bîr nakin. Çi kal bavê me rê riz dane pêşiya me de, em ê ji wan ser xîmê kal bavê xwe herin. Ez bextewar im sava çi bextewar im, akî sava dînê xwe, sava riya xwe, sava hola hola Sultanê Êzdê Sor e, em dîn nadine dîndarê gumana sicadîn. Em Êzdî ne, em ê heta roja mirina me, heta roja hebûna me em ê Êzdî bimirin. Em dîn nadine dîndarê de em naçine ser dînekî din, em Êzdî ne gumana sicadîn, mala Sixrê Cin gundê me de ne, mala Şêxizin gundê me de be, mala Ferix heye, mala Nasirdîn heye, mala Sicadîn heye, Şêxê Şêxûbekir a gundê me de mal hene. Tamiya Şêx Pîr tamê vî gundê zaf bela bûne. Ez xwe xwe Şêxê Sicadîn a me. Ez xwe Şêxê Sicadîn a me. Divê Şems, Ferx, Sicadîn, Nasirdîn ew her çar bira ne. Her çar bira her çar qulba rûniştine, ewana ser her çar qulba rûniştine wekî her çar bira ne. Xwedê bike dîsa dibêjim em dînê xwe nedine dîndarê em ser çawa radine, ser sera radine. Mala cin te eva hêna ata bavê me de eva mala ocaxa Eto ye. Eva mala cin te re. Mala Şêx Erebê ye, mala Tîtalê Rahmetî ye, mala Şêx Rosto ye. Eva mala Şêx Rosto ye, ji mala cin te re tamiya miletê Êzdî, Ecem, File, çi milet hebe têne ber vê malê, dîn tên qenc dibin diçin. Bê miraz tê miraz vedigerina mala xwe de. Em ji wê ocaxê qaçixdar in. Na xweyê vê malê xwe xwe rostîk bavî çiya remetê hatiye pîrka xwe biriye Tilbîstê de ser mezelê bavê xwe, kalkê xwe na Tilbîstê ne. Wê sivê vegerin bêne ber ocaxa xwe dîsa. Xwedê mirazê wan bike, Xwedê bextê wan re be. Ez çi dikarim bêjim? Eva gundê Şêxa bûye, Pîra bûye, Bega bûye. Nava ji vî gundî de tamiya 11 gundê Êzdî Ev şêx pîr vî gundî de bûne. Gundê axa bûye, gundê bega bûye. Wextê ji rev kete aliyê Tirkiye wextê em hûdeyê revîn axê me, şêx pîrê me, xudanê me, ocaxê me dana pişta xwe ayîn em giyadine vira da. Bê şêx pîr natin ji mala axê. Mala axê ew mal bû. Îcar niha cihal muhal rabûne divê camêr em ê soz ha bikin ha bikin lê ne ew ne rast e bira Xwedê bike Xwedê bike em riya xwe herin riya xwe herin riya temzayê herin şêxî şêx be pîrî pîr be mirîdî mirîd be qirara me esan e bavo qîza min em çi dikarin bêjin ev gundê hana ev gundê şêx û pîr û mirîd e axa axalera 180 mal bû 180 malî niha 15 mal maye. Bê xebat, bê tebat, tişte tine bira, ekin, pê ekinê xwe ebrûyê xwe dikin, pê pê dêwir heywanê xwe ebrûyê xwe dikin. Ew heywan jî nîbe em ê niha dûrî zara ketê em pirçîna bimirin. Tişte tine vî gundî de hemû koç kirine çûne. Şîr niha berê 160, 170 mezin din, niha distînin 110 diram. 110 diram bay lîmonata cêrmûkekî dernay. Cêrmûkeke biçûk ya nîv lîtrê dikirin 180 diram e. Lê niha şîr bûye 110 diram. Wê cimet ebrûyê xwe çav bike, wê ku dehere. Isa dikin ev 10 15 ma 11 gundê Êziya mana. Ne gundê Êziya tenê, gundê filan jî wê tam koç kin herin. Wê bên birevne ça dibêjin dewletê başqe. Erzan bûye cimetê xwe nakin. Ne toşek heye, ne nipas heye. Toşeke pê 40 hezarî ez ê ebrûyê xwe çi bikim? Xebat tene, tişte tene lawka hiştine tab revîne çûne. Gaxt bê manê ji parsê pûsê hiştine çûne. Akî ebrûyê zarê xwe bikin, nefer neferê xwe xwe bikin. Na çar zarên xwe xwe derin. Yê Fransiya ne, yê Rusê ne, yê Germanya ne. Xebat tine, tebat tine. Mey derbekî, sê muha derbekî çend kapeka me re dişîne pê ebrûyê xwe dikin. Pê wî 40,000 toşek ez ez jina xwe bi çi ebrûyê xwe bikin. Em tamam dikirin şîre, qatxe, penîre, hêke hemû tiştî em dikirin. Em hewên xwe nakin. Çend mal vira bi hewên xwe dikin. Cihalê wan hene Xwedê mirazê wan bike. Em ji wana şîr dikirin, hêka dikirin, penîr dikirin. Şîr jî be dîsa dibêjim duwakîm gilê xwe bûye 110 diram, 110 diram. Ew merî nikare pê topa papirêz bikire. Top papirêz na 300 400 diram e. La bûye papirêzê la pasarak 500 diram e. Em ê çi ebrûyê xwe bikin? Em dîsa qirarê me rojî rojiyê xwe em rojiyê xwe digirin, rojiyê Êzdî de ne, xirdine evî hene, çarşemê xwe, şêx û pîrê xwe, mirîdê me, nanê miriyê xwe derdixin, têne ber ocaxê, nanê miriyê xwe tîne mala terê qêda. Em dîsa rê rojê xwe em bîr nakin, gumana Xwedê. Das yanî koma mirîdxanê be, vira mirîdxana 15 mal maye, ji 15 mala du mal em terêqin. Yek mala jin tere, yek mala sicadî ne. Bira mal zaf in, terêq zaf in, ocax zaf in. Lê tam hiştine çûne, tam çûne. Ne de ocax wî gundî da ne tam çûne du ocax mane vira da. Ji tinebûnê ji parsê pûsê ji tine çûne belengaza. Ku der lê çi bikin? 80 çend salî me. Vî gundî de bûme. Bûme nebûme. Vî gundî de mezin bûme. Esa vî gundî de xebitî me, çûme, hatime. Gundê me tîva 1770 salî de ev gund hatiye çêkirinê. Gund Pir şêx bûn bira. Şêxê mala Cinter timam yê vî gundî ne. Esay şêx na Şamîranê jî gundî ne ne şêx bira Camûşvanê jî ne. Timam wê derê eriyekê pir pirî bûye çûne nav mirîdê xwe eriyekê. Ya na Gundê me nesit intirox bûn yê indirû tûnê davêtinê. Niha 17 18 hebin. Kesek gunda namîne temam revî neçûne. Êdî awa gundî Mayîna gundê êdî ne rê ye, tune tişt tune. Û gund merî bixebite hebûna meriya wekî komeka meriya hebe gund xweştir tune. Her mehekê 15 20 hektar xaliya me heye. Hildidin, datînin, dirpûşin. Biçûktaya xwe de ji min xêr nedîtiye, na jî nedîtiye. Biçûktaya xwe de ez tîva serşa bûme, tîva çilî bavê min çûye Sê mêr mala me çûne sêr nehatin. Ê dîsa diya min em xwe kirine hetanî ha mezin kir. Îro paş wextê em bûne ew da. Bûne rêncber, bûne golikvan, gavan, şivan. Ez êdî pê ebûrê xwe kir. Lezeta Tiştekî nedîte û êsa jî dîsa pak bûm dixebitîm diçûm dihatim. Ketim nigê min şikest. Heywan xwe dikin û êsa jî ekinê. Cihê xwe didirûn, radikin, nan dikine nan cih dibin destpoşin pê ebûrê xwe dikin. Şîş ên tom dikin difiroşin dine dewletê. Of.